Nasnameya birêz Abdullah Ocalan hat parvekirin piştî 26 sala. We temaşe kir gelo? Belê. We çi hîs kir dema we temaşe kir hûn serê çi difikirin? Süreç tam gihîştiye mîmarê xwe. Süreç gihîştiye mîmarê xwe. Xwedê ku bêje herê heta ku vê hilbijartina pêş de were ew ê Tirkiye bikeve qalqilma pîlanî ew ê Ewropa raji'î Tirkiyê bibe. Ewropa ew ê ana çawa mesela em bêjin xelqê me, gêncê me, ciwanê me diçe Ewropa dixebite, îca ê Ewropa were Tirkiyê. Çimkî süreç gihîştiye mîmarê xwe. Mî ê ku vê sürecê bi dar xistiye ev kes e. 26 sal di girtîgê de ma ne go ez. Go welatê min, go miletê min. Îca wexta ku go miletê min, welatê min, welatê wî jî, miletê wî jî gihîşt armanca xwe bi tevî wî va. Ew îro biye mehtab bi dinyayê re. Ew zane êdî çi dike. Miletê Kurd girêdayî bi îdeolojiya xwe ye, girêdayî bi serokê xwe ye. Yalniz yönetima partiyê Dem Partî, ez bi xwe jî Dem Partîlî me. Yönetima Dem Partiyê nikare li qarşî beyînê Apo nikare yanî ya rêz bigire ya xebat bike ya berdewam bike seknandiye, ritmandiye. Îca KCK zane. Ew wexta ku tedî gotinkî pêşe dibê ku lego leblebî tê. E wexta ku ew li vir dibê ha ew zanin çi dibe li wê derê. Ewî çek berdana wan mesela di ilk serê sürecê de ku li vir Birêz Perwîn Buldan û merhûm Sirrî Sureyya Önder wexta ku daxuyanî dan miletê me xwe hel avêt got hema qala girtîkî bikirina bigota bê berdan. Law law ev ya wexta ku ez geçmişî wî derbas bû ew êdî zane di binê wî de çi tije dibe. Ew zanin çi tije dibe. Rêberê Gelê Kurd 35 sal e banga aştî û demokrasiyê dike. Vê gavê ev gavekî avêtê jî gavekî girîng e ji bo me. Em wek gelê Kurd û gelê Kurdistanê em şopdarê vê bangê ne. Em ê jî xwedî li aştî û demokrasiyê derkevin lê em ewkê jî dixwazin êdî dewletê jî bira gav bavê. Em tenê bi saya Rêberê Gelê Kurd ev pêvajo nameşe. Hewceyekî de ew ke dewlet jî gav bavêje. Em ji bo wî jî serî de girtiyên azadiyê em dixwazin tev bên berdan. Siyasetmedarê Kurd bila bên berdan. Yani çekberdan yani heya Rêber wek Rêberê Gelê Kurd got ji bo siyaset pêşkeve gerek çek ji holê re be. Bê daxwaz KCK xwedî derketina banga Rêber Apo derket. Ji ber wê yekê jî gavekî pir girîng e dîsa viya jî. Lê dîsa her çi her tişt girêdayî ew kê ye. Dewletê ye. Gere dewlet gav bavê. Em dibin bila aştî bibe, bila gelan af bibe. Abdullah Öcalan'ı çıkarsınlar beni adayasınlar. Valla ben söyledim onu. Abi burada sesleniyim. Öcalan'ı bırakın, mahkumları bırakın. Beni alın adaya bırakın. Hepsinin bedelini cezasını ben ödeyeyim. İnşallah di dinyayê de dê barış çêbî, tu însan bila neyê mirinê. Hemî însan însanê me ne. Çi bî bila miletiyê me ne te ser kir. Xwedê ave li vî agirî bike bitefînî boyê me, boy boy edaletê, boy sîstemê çi bî ewa boyê me baş e. Bariş bi û însan gil hev rûnê. Kuştin bira tune bi. Ew kîna. Tu vî dixwazî? Erê. Bira gêş nemirin. Bira yaşlî bimirin. Wala Önder bê çi ji me re ewiya ye em başa kesî godar nakin. Me temaşe kir ew kî keserê me. Ji me re bê çi Önder bê çi wiyayê me. Wala dewleta Tirk ra ew vanê me zindana berde dawiyê jî Van hevalên me bila werin ve sedeyê. Piştî 26 salan diyariyekek da miletê bira bi xêr bê. Daxwaziya me ser aşîtî û barişê ye. E baş kir, înşallah ê were cî. Gago î sorunî gago hel bibe. Ê ji bo memleketê me zî ji bo Tirkiyê zî pir baş bibe. Înşallah em zî duacî ne înşallah ê çêbe. Ya. Serê ewil ji xwe pêşî ziman e. Yani ziman tedî ji bo însanekî olmazsa olmaz e. Hinga ku ziman însana neyê qebûlkirin, însan sonuçta bi zimanê xwe tê naskirin. Çand û tarîxa xwe jî tê naskirin. Daxwaza me zê ev e. Wan ê ku ji bo mehkûmê siyasî ne mehkûmê nexweş înşallah wê tev derkevin. Ê wekî din gav ku Özgürlüğê gav ku were pêşî ava bibe, ji xwe wî sorunê zî hel bibe. Ê daxwaza me teveka ew e. Înşallah tiştê baş çêbe. Em Kurd in, em ji gurur dûmîş dikin. Em Kurdiya xwe hez dikin. Em bêjim çi başka? Tu dixwazî aşitî were ne wisa? Evet, çawa? Dixwazim, çawa nexwazim? Ya aşitî bira Kurd özgür bin, bira Kurda re kısıtlama heye. Yani bira Kurd özgür bin. Güzel konuşuyor değil mi? Bunu ben devlete inanmıyorum. Bu bir strateji olmasa da iyi olur. Çok iyi olur aslında. E, tabii ki kim istemiyor? Herkes istiyor insanca yaşamayı. Maalesef biz bu Asya kadın çıkacaksın ha. Çıkayım. E, çık. Nereye çıkayım çıkayım. Benim umurumdadır. Wala baş e yani aşitî bû me gera hemû helqa re baş e. Ez wê bêjim. Dixwazin çê bibe. Bir çêwe. Ez dixwazim tabî. Lê bendewariyên we çi hene? Hûn dixwazin dewlet çi bike, gavên çawa bavêje? Yani gavê aşitiyê şert e zaten. Bi tek bi qewlê wan ne qewlê me jî bû e. Yani hemû gelê Kurd ez dixwazim aşitî bû e yani. Bi xwe em pir kêfxweş bûn. Rewşa wî jî baş xuya bû. Tabî 26 sal me re di êsîr zîndana de bimîne dîsa jî gelek em kêfxweş bûn. Baş li xwe mêze kirî demekî. Em hêvîdar in di en zamankî nêz de em wî tam di özgürlüğa wî de wî bibînin. Daxwaziya me ev e. Hûn li ser daxuyaniyê çi difikirin? Yanî piştî daxuyaniyê bendewariyên we çi ne? Bi Xwedê li me re bi dewleta Tirk zêde ew nabe, güvena me pê tune lê dîsa jî em umîdwar in. Înşallah em ê bigên mexsedê xwe. Piştî van gava bendewariyên we çi ne? Daxwazan daxwazên we çi ne ji yê li hember? Yani daxwazê me em dixwazin kî berê serokê me bige özgürlüga xwe artî van evê de heps û zîndana da êsîr in giş bên berdanê daxwaziya me ev e. Wallahi min weka ku nû Xwedê min bide. 27 sal e hesreta serokatiyê me nedîtibû. Hêjanka pir mezin em pir kêfxweş bûn û karim viya bêjin lê bengaviya wî jî di cî da bû em cî da dibînin serokatiya xwe jî guvenin înşallah wê vê dawê ew ê vê barişê bi ser xîne em vê baweriyê dane lê Qarşî teref jî lazim e ew jî kî li gora serokatiyê ku van gavê ku tê davêtinê gere ew jî bersiv bidê kê. Yanî bi tek terefî bi cîkî tenê nabe. Em karin vî kurtayî pir em kêfxweş bûn daha doğrusu û em serokê xwe jî guvenin heta sonê jî em destek dikin. Em karin viya bêjim. Yanî yekî kejekî tevî serokatî zaten ji berê de 27 Şubatê vir da kejeke tun ewkê şerî apo destek didê kê heta sonê dibê em pey rêberê xwe ne. Zaten ew yan em bekletmiş dikin ew ê gotina serokatî bi kehrankî ew ê ew kek çênebe naqutîkî çênebe dibê baweriyê dam û wer ser çêbû. KJK jî bersiv da, Em serokatiya me bê çê, em pey serokatiya xwe ne. Em tevî pê kêfxweş bûn, serkeftin dixwazin. Serokatî dibê yanî vî mesela vê meselê bi xwe çênebû. Meseleyên beklentiyê vî gelî hene, hinkî beklentiyê me hene. Mesela kulturê me, çanda me, yanî pir tiştê me vî gelê Kurd ewqa bedelên mezin de lê van ku neyên cî çênabe. Em baweriyê de ê werin cî. De tabii zaman lazım e. Got dîtina min hema em bêjin di di nava sê meha de mekî de vî çî biqede. Lê önemli ona niyeta dewletê ku samîmî be lê ew ê çê bibe. Gava ne samîmî be ew ê zerar bibînin. Zaten me Kurda em em ji her tiştî re hazir in. Em karin viya bêjin. Lê beklentiyê me yên pir mezin hene. Lazim e dewlet gava bavêje meclisê de komisyon ava be, anayasayekî güvencekî bide. Evî vî ewqa sal e qey nekir çiyayê Qendîlê neçû piknîkê hema bida rê were kuçeya Amedê yanê ez bawer im. Ya hinkî daxwazî neyên jî ji xwe vê çênabe hûn çêtir zanin. Em dê beklentiyê de ew înşallah ê çêbibe em serokê xwe bawer in. Spas dikim. Serkeftin. Sax bî spas.